Spêde baş, îro nehem roj e ku deriyê Gumrika Îbrahîm Xelîl a navdewletî dîsan Xabûrê welatê Tirkiyê Gurtiyên taybetên Tirkî de hatin çûn tê de hatiye qedexekirin. Zaxoyê de mabû û dîsan bi regez Tirkiye û xelkê Edenayê jiyana xwe ji dest da ku temenê wî nêzîkî 40 salan dibû. Li gorî gotina hevalên wî hîç nexweşiyekê li wî nebû, tenê berdewam di van 15 rojan de ji ber girtina Derî Îbrahîm Xelîl gelek tora dibû, gelek hêrs bû wek hevalê wî amaje pê kirîn xêzana wî, malbata wî an ku hevsera wî Nexweş bî, gelek caran daxwaz dikir ku rê bihête dan, biçe derbas bibit û biçite Edenê da ku xêzana xwe bibit û çareseriyên pizîşkî bo bike. Gelek torat bû yan jî xema wî malbata wî û zarokên wî bûne. Eger ne hîç nexweşiyekî din lê nebûye, duhî ji nişkekê ve jiyana xwe ji dest daye û her dem li dest Kelexê wî ji bo pizîşkiya dadê li Duhikê hate veguhastin. Dîsan ew şofêrên ku di niha de tê texmînkirin nêzîkî 12 bo 13 hezar şofêrên otomobîlên barhelgir ku li Herêma Kurdistanê û zorbe wan jî li qada Zaxo de mane û asê mane rojane peywendiyê dikin dixwazin em peyama wan bo aliyên peywendîdar bo Hikûmeta Herêma Kurdistanê û dîsan rêkxiravên mirovî yên xêrxwazî bigehînin ku di niha de neh roj e ev derî hatiye girtin, asoqe yan ku kelûpelên xwarinê bi wan nemane. Dîsan ew bira pareya ku bi wan re jî bûye rojane di mezixin ji ber vê yekê jî dixwazin alîkariyên mirovî bigehine wan ji ber ku rewşa wan ya aborî harîkar nîne. Dîsan evro Rêveberiya Perwerda Zaxo pişka çalakiyên werzişî û dîdevanî li demjimêr 11 li hola perwerdê dê wan qutabxaneyan xelat bike dîsan birwanama û spasnameyên werzişî bide wan yên ku di demê borî de di çalakiyên werzişî de serkeftine îro wê li demjimêr 11 bihêne xelat kirin. بەڵێ فاروق سوپاس بۆ زانیارەکانت. لە زاخۆ ئەچینە هەولێر و.